Hunermendê pop yê navdar Ricky Martin gelekî naskirî, meşhûr e, 51 salî ye. Hevalê wî yê zilam mêr Kurd e, Ciwan Yûsif 38 salî ye. Ji Rojavayê Kurdistanê ji bajarê Serê Kanî ye, li Swêdê dimîne, şêwekarekî gelekî navdar e. Îro nûçeyeke wan li dinyayê deng da. Bû yekemîn nûçe. Her du bi hev re zewicî bûn, yanî roja çardê meha danzdan 2019 zewicî bûn. Zewaca wan di wê demê de jî bûbû nûçeyeke cîhanî. Îro ji hev cuda bûn. Cudabûna wan jî li dinyayê deng da. Çar zarokên wan hene, du ji wan cêwî ne. Hevalekî nêzikî Ricky Martin dibêje bê pirsgirêk her du ji hev cuda bûne. Tiştên wiha jî çêdibin. Ciwan Yusuf min got ji serê kaniyê Kurd ev demeke li li Swêdê dimîne şêwekarekî gelekî nas kiriye. Yanî tu ji kijan Swêdî bipirsî Ciwan Yusuf wê yekser bibêje aha ev kesê ku ev tablo çêkiriye. Ricky Martin jî stranbêjekî popê navdar e û spas we temaşe kir. Mala we ava. Heta sibe saet heftê êvarê bi dema Rûdawê bimînin di xweşiyê de û xatirê me.